Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê me hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermenda Kurd ya Efrînî Newroz Hiso berhemek nû derxistiyê bi navê Şahciwan Efrîn Efrîn e ji bo ku em di derbarê vê berhemê nas bikin wê hunermend Newroz bi me re bê biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wê guhdar û temaşe bikin. Belê niha jî hunermenda Kurd Newroz Hiso bi me re yê biriya telîfonê. Roj baş. Roj roj baş mamoste. Gelek spas destpêkê pîroz be berhema we Şah Ciwan Efrîn e. Spas gelek spas ez jî we spas dikim ku îro we ez kirim mêvanî xwe di bernameya we ya de û Erê ez gelek spasiya we dikim. Gelek spas ji bo te jî hunermenda hêja Newroz. Ji xwe piştî demeke ku hûn dûrî hunerê ketin û hûn vegeriyan bi berhemeke nû, Şah Ciwan Efrîn e çima we xwest berhemek di derbarê Efrînê çêke? Belê mamoste, bi rastî yanî ez ji weke te niha xuya kir, ez demeke dirêj ji hunerê dûr ketim. Ji ber ku rewşeke gelek dijwar ser me re derbas bû, em penaber bûn ji welatê xwe û em ez niha li Elmanya dijîm. Nêzîkî neh sal e ez li vê derê me. Ez nêzîkî bêtirî deh sala yanî 12 sal ez ji hunerê dûr ketim bi rastî rewş gelekî zehmet bû. Lê wexta yek li xerîbiyê bi rastî yanî êşa yekî zêdetir dibe. Ji ber wê bi rastî min xwest berhema min û yekê piştî va dûrbûna min û rawestina min ji hunerê li ser Efrînê bê. Yanî Efrîn bi rastî em jê dûr in lê timî di dilê me de ye. Niha jî Efrîn di di bin dadekeriyê de ye bi rastî ew jî belkî bêtir dihêlê em pê de werin girêdan. Yanî em timî timî di hişê me de ye, di fikr û ramanê me de ye yanî bi rastî. Ji ber wê min xwest ez jî keça Efrînê me. Fe min xwest strana min û yekê, klîpa min û yekê li ser Efrînê bê, li ser siruşta Efrînê bê, xweşayiya wê bê, te zanî çawa? Belê. Bi hêvîna ku Efrîna me ya ku di dilê me tevan de ye. Di demek nêz de Spas. rizgar bibe û em wilo hevdîtinek bi te re çêkin ji bajarê Efrînê bi te. Em nas bikin ekîba karê vê berhemê Mamoste Newroz gotin û awaz kê jêr nivîsandiye? Belê mamoste bi rastî gotinê vê stranê mamoste Perîşan ew jî helbestvanekî Kurd e ji Efrînê ye bi nav û deng e spasiyê min ji bo wî erê û awazê wê mamoste Raman Beha e ew jî kurê Kobaniyê ye bi rastî erê awaz ji Mirdîna. Ema belavkirina muzîkê jî min li Stenbolê dîna li ba mamoste Sînan Bozabo. Belê. Dabeşkirina muzîkê her wiha em nas bikin kî derhênerê vê berhemê ye? Derhênera wê berhemê mamoste Welîd Hebeş ew jî xortekî ji Efrînê ye li vê derê cem Almanya dijî ew jî. Dîmenên vê klîpê li ku hatine kişandin mamoste? Mamoste dîmenên vê klîpê li cem min Berlînê, ez li Berlînê dijîm. Belê. Li vê derê derdora min yanî gelek cihên xweş hebûn bi rastî. Mamoste Welîd Hebeşî xwest yanî cihen bi rastî niha destpêka klîpê yanî Ew goleke mezin heye, ew jî gola yanî pir nêzîkî gola Meydankê ye li Efrînê. Belê. Ji ber wê me xwest em li wê derê bikişînin yanî ji ber ku hinekî yanî nîşan bide ino Belê. yanî em erê Xwezayek nêzî xwezaya Efrînê ye. Belê. Belê xwezayek nêzî xwezaya Efrînê yê. Mamoste Newroz ji xwe tenha anî ziman ku ev berhema te yekem piştî dûrbûnek ji hunerê hûn baş we baş xebat kir di koman de jî destpêkê ji koma Bihar vê dawiyê li gorî ez dizanim hûn xebatê Di koma Zozan dikin em nas bikin rewşa xebata we di vê komê de her wiha rewşa xebata komên kurdî yên hunerî li dervî welêt çawa dijîn yan çawa bi rê ve dirin? Belê mamoste, bi rastî yanî li xurbetiyê belkî her tişt zehmettir bê ji welêt. Ji ber ku bajar ji hevdû hinekî gelekî dûr in. Lê bi rastî li gorî yanî me pêk anî yanî û gorî ev komên kurdî bi rastî û koma Zozan niha çalakiyên wê gelek hene bi rastî. Yanî li gorî rewşê heye gavin gelek li pêş avêtine û her her tim wê berdewam bê bi rastî. Di aliyê muzîkê de jî, di aliyên bazdanê de jî, konserta jî çêdike, Newroza jî li dar dixe. Hêvî û daxwaz jê bi rastî yanî em çand û hunera kurdî werê parastin li welatê xerîbiyê. Belê. Erê, ji ber ku bi rastî xerîbî gelekî zehmet e, zarokên me hêdî hêdî winda dibin yanî. Yanî heta zimanê kurdî gelek malbat hene zarokên wan nizanin bi zimanê kurdî di hundir de biaxivin, mixabin. Ji ber ku yanî dem dirêj e, zarok yanî heşt heşt neh saeta li li dibistanê dimînê. Fe zimanê wî yanî weke dibêjin otomatîkî yan vedigere ser zimanê biyanî yanî zimanê çawa. Belê. Belê saeta saeta we xweş tevan endamên koma Zozan û ji xwe beşdariyên we di festîfalan heye di wan festîfalan û çalakiyan fliklorê Efrînê didin nasîn bi wan dîlanan û bi wan stranan. Em nas bikin tenha anî ziman mamoste Newroz ku hûn rastî gelek zehmetiya tên lê wek hunermendeke jin çi zehmetî hûn rastî wê hatin li dervî welêt? Mamoste niha li dervayî welêt belkî ji bo jina hesantir e yanî ji ji welêt ev jî tiştekî weke dibêjin erê baş e ji bo jina hinekî yanî yek karê mesela niha ez berê ez vegerim xwe ez li welêt bûm min gelekî dixwast ez bêtir tevlî hunerê bibim ez klîpa xwe yekemîn li welêt derxînim bi rastî. Lê mixabin rewş zehmet bû. Tu zanî rewşa jina li Sûriyê berî. Berî 10 sala, berî 15 sala zehmettir bû ji niha. Erê, lê niha li vê derê ez dibêjim derfet li ba li jina bêtir heye. Belê. Yanî jin dikarê gavên li pêş bavêjê, karê rola xwe bi rastî bilîzê yanî tu zanî çawa? Belê. Erê tevî erê tevî hinek zehmetî helbet wê hebin ji ber ku me re dayîk e, zarok hene yanî mesûliyê me re bêtir e tu zanî çawa? Lê ez dibêjim li dervayî welêt rola jin kanê rola xwe bêtir bilîzî. Belê, berê dihat gotin di hin cihan de yan li hin deveran dema ku jin digihêje 18 salî nêzî bîste salî eyb e jin wê bistirê. Lê niha em dibînin derfet heye rewş hatî guhertin hunermendên me jin bêhtir henin. Çi li hundirê welêt û çi li dervî welêt em nas bikin projeyên we mamoste Newroz di demên pêş de berhemên nû henên hûn li ser kar dikin ku bêne tomarkirin. Mamoste erê berhema min niha ev min te dî min belav kir. Bi rastî ez ez ê berdewam bim. Niha hinek helbest nav destê min de hene. Û erê û ez li ser disekinim bi rastî lê berhema min û werê hîn min xuya nekirî çi berhem bê lê ez berdewam im yanî înşallah yanî demek nêzîk da ez ê karekî dî jî çêbikim û erê. Belê em hêviya serkeftinê ji bo te dixwazin hunermenda Efrînî Newroz Hiso û gotinek dawî hebe tu bixwazibê ji kerem bik. Belê mamoste ez jî gelekî spasiya we dikim ku îro we derfet da min ku ez derbazî radyo bûyer bibim û dengê min belav bibe li bêtirî her dera yanî ez ê spasiya we bikim û ez hêviyê berdewamiyê ji we re dixwazim. Û serkeftinê. Gelek spas. Bi tevan spas xweş hunermenda Efrînî Newroz Hiso tu bi me re bo biriya telîfonê gelek spas ji bo te. Şîrîntir e.